Bismillahirrahmanirrahim we ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Nek vê cîhanê û cîhana dijî nek bû û eger çend ayetê diyê pîroz da jî em berê xwe bideynê, em ê erda behsê mirovayê kirî ke Pêxemberê me silavêt Xwedê li ser bin bû bextewerî, bû wekû rehm, wekû rênemayî, wekû rêberatî, wekû derbaskirin bû bexteweriya herduk cîhana bo hemî mirovayetiyê. Wel dîv pê zanînêt xwêt sinûrdar jî hindî me berê xwe daye tefsîratêt. Ulemayê dînê Îslamê li ser vê ayetê, Ev rehmete nek tenê bo mirova, belko bo hemî giyaneweran, bo heta hemî tiştekî Xudan reh, heta bo darûbara jî wesaya hatiye tefsîrkirin ku Pêxemberê me rehmet e bo her du cîhana we bo hemî ew tiştê di va du cîhana de heye. Bêjin wekî Ebû Leheb emrê Xwedê kirî, eve mamê pêxemberî bû silavet Xwedê li ser bin. Ebasî di xewnê de dît gotê ya Ebû Leheb ba halê te çi ye û ayeta Quranê li ser te hatî ku yê di agirî de heta hetayê. Gotê bes rojê duşemba gotê ezab li ser min sivik bît û hindek av jî bo min diêtin û ez vedixwim. Gotê boçî? Got çunku di wê rojê de wextê Siweybe cariyek me hebû hat mizgînî da min ku Mihemedê ji dayik bû silavê Xwedê li ser bin got min gotê here tu azad rêka Xwedê de got sera vê kelîmê vê keyfxweşiya min pêxemberî silavê Xwedê li ser bin got hemî duşemba got ez ezaba li ser min tê destbikirinê ki ji Xwedê niyasa û arifa dibêjît Wa hûn çi dibêjin bo wî yê îman û pêxemberî hebî silavê Xwedê ser bît û ser rêbaza wî biçît heta dimirîtin ew ê henê dê qedrê wî li dev Xwedê çend bît.